Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bahwerî û Civak dikin. Beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Mijara xeleka me îro di derhema El-Wesetiye fil Îslam. Ev peyva ya gelekî tê bikaranîn. Heke tu dên û bala xwe bide kesin oldar, ayîndar, bawermend vê peyvê dibêjin, Nermbûna Îslamê el-Wesetiye fil Îslam. Û kesê elmanî jî vê yekê dibêjin. Her wiha kesê gawir jî peyva wa li ser ziman dibêjin El-Wesetiye fil Îslam. Ev peyvaya îro ro li her deverê belav bûye û her kes bi kar tîne. Lê belê ew kesê ku bawermend be, ayîndar be, oldar be, li ser rêya Xweda û Resûlê Xweda be, destnîşanê wa di vê peyvê de hene ji pertûka pîroz, ji qewêtiyê pêxember silavin Xweda lê her wiha ji devê zanyarin ola Îslamê. Lê belê kesayetin din jî vê peyvê bi kar tînin û ji xwe re kirine weke bangekê. Lê belê bi kar anîna wa ji vê peyvê li gor li gorî berjewendiyê wa û xwestekê wa ye. Jê tê naskirin ku ji peyve al-wesetiye fil Îslam di nerîn derketine. Yek rast e û yek ne rast e. Me got ya rast destnîşanê me ji pirtûka pîroz in, ji quwêtiyê pêxember in, her wiha ji devê zanyarên ola îslamê ne. Ji bo xatirê ku em ya rast û ya nerast ji hevdu nas bikin. Em nas bikin el-wesetiye fil îslam. Nerimbûna Îslamê tê çi wateyê? Û Xwedê Teala jî ban me kiriye bi miletekî nerm û di Qur'ana pîroz de gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve kezalike cealnakum ummeten weseta. Ji bo em nas bikin bê tê çi wateyê. Her wiha Pêşindanê vê yekê li gorî ola Îslamê çi hene û gelek pirsin me yê giranbuhayî rengîn di mijara me de hene em ê ji mêvanê xwe bikin. Mêvanê xeleka me birêz mamoste her wiha Seyîdayê Mihemed Emîn Derwêş hevserokê Encûmena Olî ya Dêrikê. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me mamosteyê giranbuha. Hûn jî bi xêr hatin. Gelek spas ji we û bernameyê we re vê derfeta we dayî me. Gelekî ji we memnûn im. Belê mamoste em jî gelekî kêfxweş in dema ku kesayetek birêz wek Seydayê Mihemed Emîn Derwêş Hevserokê Encûmena Olî ya Dêrikê ku li me dibe mêvan. Ji xwe wek ku me ji beşdara re da xuyanî, mijara me El-Wesetiye fil Îslam. Gelo ev peyvaya tê çi wateyê? Û dema Xwedê Teala em bi vê yekê dane xuyanê di Quranê de gotiye Bismillahirrahmanirrahim ve kezalike cealnakum ummeten wesata. Çi xwesteka Xwedê ji vê ayeta pîroz heye û her wiha wesatî tê çi wateyê? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ez jî gelekî spasiya we dikim Seyda li ser vê derfeta hinêya îro we dayî min. Em karibin hinekî rastiya ola Îslamê bi taybet di wesatiyetê de yanî navîna ola Îslamê tê çi wateyê û çima ev tişta he li ser tê gotin. Lê bi rastî ez dixwazim berî ez dest mijara xwe bikim Yanî weke kesê zane dibêjin li kulli meqamin meqal. Di vê dema hinê de û di vî zerfê niha ku em tê de jiyan dikin, em mecbûr dimînin ku em bi dilxemî û bi dilêşî em miletê xwe yê Şehba, miletê me yê Şêxmeqsûd, miletê me yê Eşrefiyê, miletê me yê Efrînê ku çûyî Şehba, Di va rojê hinê zehmet de, di vê sirr û serma hinê de, di vê zehmetî û şevê cemidî miletê me koçber dibe, miletê me niha penaber dibe, miletê me niha cih nîne lê rûnê, êvara dimîne li ber sermayê. Yanî em gelekî em bi dilêşî û bi dilxemî em behsa em ser miletê xwe em tênine bîra xwe. Kesê şehîd jî ketîn va roja em rehma Xwedê Teala ji wan re dixwazin. Kesê niha di zehmetiyê û zorê de jî em hêvî ji Xwedê Teala dikin ku ser wa sivik bike. Kesê zalim yê ku sedê sala ya vê zulma hinê li ser miletê me dike, em dibêjin ev zulma ha heta kengî? Yanî heta kengî wê ev kesê Xwedê nenas wê vê zulma ha li ser miletê me bikin? Wê miletê me koçber bikin, ev belkî karin bêjim sedê cara ye ev zulma hatiye ser miletê me, yanî ev nuqta heye jî min dixwest ez li ser hinekî bisekinim. Ya dîtir em vegerine mijara xwe. Xwedê Teala Celle Celaluhu weke te jî gotî di Qur'ana pîroz de dibêje ve kezalike cealnakum ummeten wesata. Ummeta Misirmana, kesê misirman, kesê baweriyê bi Xwedê Teala tênê, baweriyê bi pêxemberê wî tênê, kesê li pey Qur'ana pîroz dimeşê, ummeteke navîn e. Ummeteke ne hişk e û ne jê nermê herî nerm e. Ummeteke yanî weke bi erebî dibêjin ne hişk xulû tê de heye û ne kêmayî tê de heye. Ummeteke insan, insanê oldarê rast ne bexîl e û ne israfê dike. Çima? Eger em em vegerine berdewamkirina ayetê, Ve kezalike cealnakum ummeten wesata litekunu şuhedaa alen nas ve yekûne'r-resûlu aleykum şehîda. Roja qiyametê kesê misirman, kesê bawermend wê şahid bin li ser hemû ummeta, li ser hemû ola inu pêxember hemû hatine rastiya olê bi giştî dane xuyakirin, rastiya baweriya bi Xwedê Teala dane xuyakirin û her insanekî di baweriya xwe de rast bê. Her insanekî baweriya wî di karê wî de were xuyakirin, di exlaqê wî de were xuyakirin. Bila çiqasî insan bêjê ve kezalike cealnakum ummeten wesata yanî çiqasî insan gotin yanî were ser axaftina wî li ser wesatiyeta Îslamê lê gava tu li exlaqê wî meyzênê, tu li gotinê wî meyzênê, Tu meyzênê insanekî hişk e, insanekî zordar e, insanekî neheqiyê dike, insanekî zulmê dike, insanekî malê birayê xwe yê misirman dixwe, kanî wesatiyeta wê? Wesatiyet, rastbûna wesatiyetê di exlaqê pêxember de aleyhî selatû weselam û di exlaqê her insanê ku bawermendê rast ya ku ev wesatiya em dibakin. Însan bila di exlaqê xwe de, di gotinê xwe de, di karê xwe de wesatiyetê bide xuyakirin. Xwedê Teala dibêje gote pêxemberê xwe. Yanî mûlê mînaka nêzîk li ser wesatiyetê bêjin de ji bo em wateya wê fêhm kin. Xwedê Teala gote pêxemberê xwe aleyhi selatu weselam Welew kunte faddan galîzal qalbî lenfaddu min hewlik. Heger tu hişk bana, dilê te hişk bana, gotinê te nexweş bana, kes li dora te nedima. Yanî em bang dikin her însanê ku xwe dikê bawermend, her însanê ku bi navê ola misilmantiyê dibakê, her însanê ku dibêje Allahu Ekber, her însanê ku dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam halo gotî, em dibêjin Xwedê Teala gota pêxemberê xwe ev gotina hinê Heger te hişk bana, dilê te hişk bana, gotinê te nexweş ba, bêje kes li dora te nedima. Kesekî bawerî bi te netanî. Kesekî ji te hez nedikir. Em em jî her insan ji me jî insanê misilmanê heger bi rast bê di misilmaniya xwe de, heger hişk bê, gotinê wî hişk bin, kes li dora wî namînê. Ev jî Di reng bi rengekî gidî, bi rengekî dî Xwedê Teala dibêjê. Yanî li gor ku ez te fêm dikim Seyda ez ê gotina te bi xêrê bibirînim. Ino hişkirin ne ji ola Îslamê ye. Belê. Hişkirina zêde ne ji ola Îslamê ye. Ji bo vê yekê dema tiştekî ku ne ji tişt ne ji ola Îslamê bê kes li dora wî kesî namînin. Kerem bik Seyda. Bi mînaka dî li ser Serfa însan yanî teamula wî bi malê wî re perê wî re ev jî navîniyê dê xuya kir. Wesatiyeta însanê bawermend Xwedê Teala dibêje wellezîne îza esrafû wellezîne îza enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû we kane beyne zalîke qewama. Tu bixwazê wesatiyetê Mana navînî çi ye? Wesatiyet çi ye? Însan perê xwe, malê xwe dixwaze tiştekî bikirê. Xwedê Teala dibêje ne israfê bike, ne zêde kirînê bike, tişta zêdeyî hacetê te nekire û dibêje bila destê te jî negirtî bê. Bexîltiyê li ser mala xwe û li ser zarokê xwe neke, li ser nefsa xwe neke. Ya navîn Di navbera wê de ye. Di navbera her duka de ye. Em karin wile bi rengekî giştî em bêjin wesatiyet însanê bawermend yê wesatî, însanê wesatî yê dilbirehm bê, yê nezalim bê, yê malê xeyrê xwe naxwê û teamula wî, gotina wî jî xweş bê bi kesê derdora xwe re. Yanî ev bi rengekî giştî wesatiyet ev e. Rast e her tiştek wek pêşindan jêr hene. Bêguman ji nermbûna Îslamê re an wek ku bi zimanê erebî tê bikaranîn wesatiyetul Îslam wê pêşindan jêre hebin. Em ê çilo karibin nas bikin bi rengekî rast wek ku em dibê bi rast û rehnî. Em ê çilo nas bikin wesiyeta ola Îslamê? Belê min gotina xwe ya ewil de jî got insan dilê dinêrê tu çilo zanê ev wesa ev insanê heye bawermend baweriya wî rast e. Insanekî bawermendê rast e. Yek jê ew eqîda wî Ew baweriya ku îmanê pê tênê wesatiyet li cem hebe. Gava diaxivê behsa baweriya bi Xwedê Teala û pêxemberê wî dike, dizanê ku ne bi rengekî hişk diştexilê, ev na di baweriyê de yek jê di şêwazê teamula însan bi alemê re. Yanî ev jî wesatiyet ew exlaqê navîn di di însan re tê xuyakirin ya di doyê bi îbadatê xwe de. Mêjê xwe, rojiyê xwe, zika dana zikatê, di heca xwe de, di karê xêrê ku dike ev îbadet û taetê ku ji Xwedê Teala re dike hinek hene wextê xwe hemûyî têxine di bin xizmeta mêj û rojiyê de. Dev ji dinya xwe berdane, dev ji rizqê zarokê xwe berdane, ev ne wesatiyet e. Yanî weke me gotî di îbadetê de û banga ku insan dibakê ji bo ola xwe jî. Yan jî ev baweriya ku pê tênê, ev rastiya ku pê dibakê, ev rastiya ku di dilê wî de dixwazê her kes weke wî bawermend bê û rast bê, ev banga hinê jî bi rengekî rehet û xweş dibêjî. Yanî weke Xwedê Teala dibêjî Ud'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî wel mew'izetil hesene. Fe di va tiştê hinê hemû de ev wesetiyeta însanê bawermend tê xuyakirin. Yanî ji wa pêşandanê mazharê ê wesetiyetê yanî tê xuyakirin di milê dema ku mirovek xwe navnîşan dike mirovekî oldar e. Di milê bahweriya wî de tê naskirin. Her wiha di milê nimêj, rojî, zekat, heca wî jî tê naskirin. Her wiha di milê têkiliyê wî de, danûstandina wî re bi civaka wî re, di kirîn û firotina wî de jî û di gelek awayî de dibê wek pêşindankê ji nav wî re. Dema ev insan yanî dema ev insan mirovekî bahwermend be, wek ku te anî ziman ne bera ew bahweriya zêde hişk be û ne aya wek gotî dev jê berdayî be jî. Û di milê li mêjê xwe de jî wek ku te anî ziman ne in û ev insana ye ji mizgeftê dernakevê wek dema ku Hezretê Umer razîbûna Xwedê lê bê hat mizgeftê nerî got hûn jê ji mizgeftê dernakevin. Got xêr e û xêr e û elam e. Got wela me wek gotî me xwe firotiye Xwedê me xwe ji îbadeta Xwedê re vala kirî. Got derkevin. Evaya di ola Îslamê de nîne. Evaya di ola pêx Hezretê Pêxember de silavên Xuda lê nîne. Zarokê te hene. Mala te heye. Pêwîstiyê wa bi al te ve hene. Got ji war xebatekê bike, tu wa xwedî bike. Yanî meha fêmkirin ne zêde ku mirov hişk bike û ne yekcarî jî mirov nerm bike. Lê wilo hinkî tu çû wî milî de lê min diva wilo bi biçikî bi fireyî. Em ê çawa fêrî nermbûna Îslamê yanî elwesetiye fil Îslam di milê bahweriyê de bi taybet û di milê îbadeta de jî. Têgîna nermbûnê di milê bahweriyê de yanî têgîna wesetiye di milê bahweriyê de çi ye her wiha di milê îbadata de. Belê spasiya te dikim li ser vê pirsa hinê bawerî jî baweriya insan dikarê bêjê gelek cara gorî fitreta ku Xwedê Teala ev insan li ser dayî. Xwedê Teala dibêjê fitreta Allah elletî fetera nasa aleyha. Yani her insanekî Xwedê Teala li ser fitretekî daye. Ev fitreta hinê yanî bi rastî jî paqij e. Fitreteke weke peleke spî ye. Fitreteke însan li ser exlaqê baş e. Yanî em bêjin însanek di çiyakî de rabûye yan jî di daristanekî de jiyan kiriye, kesek li derdora xwe nedîtiye, li ser wê fitreta xwe dimeşê, Ser xwezaya xwe. Ser xwezayiya ku hatî vê dinyayê, yanî ji rastiyê pê ve li cem nîne. Ji danûstandin û muameleta rast pê ve yan jî yan nerm pê ve nîne. Ew hişkbûn, ew hîle, ew em bêjin zulmî li dora wî nîne. Yanî weke fitreta ku însan Xwedê Teala li ser dayî. Pêxemberê me jî dibêje aleyhi salatu selam dibêje kullu mewlûdin yûledu alel fitra. Her însanekê Xwedê Teala wî li ser fitretê didê. Fe ev baweriya hinêya li ser fitretê bawerîka rast e. Bawerîka gorî Xwedê Teala ew dayî wile ya. Lê vêca weke pêxember dibêje aleyhi salatu selam dibêje fe ebewahu Yuhewîdanihi ew yunesîranihi ew yumecîsanihi. Kesê ku exlaqê wî em bêjin dineqişênê. Kesê ku exlaqê wî çê dike ew çi ya? Em karin bêjin ew bîeta ku tê de jiyan dike yan jê ew cîranê wî, dêwbavê wî, kesê pê re di malê de, kesê di civaka wî de ew civaka ku tê de jiyan dike gorî wê civaka hinê dirabê. Heger însan di civakeke. Hişk de rabê, heger însan civakeke welê dînê xwe bi hişkî girtine, yanî gelek jê hene, em bêjin tişteke heme welê sivik jî dîn de pêk neênin, kufriyê dibakinewe. Filan kesê ha kafir e, em gelek mînaka jî em karin li ser bêjin. Yanî tiştnê hene filan tişta ha bid'e ye, filan tişta ha ne ji dîn e. Kesê bid'ekî bêne mane fe kullu bid'etin dalale çê bid'a heyî di êgir de ye. He? Yanî tiştin hene waqi'iyet tu vegerê rastiya wê hedîsa pêxember heye dikarê gorî wê ser bitebqênê. Lê kesê ku em bêjin weke dibêjin nîçîrê di ava gerav de dikê kesê ku naxwazê jî yan jê bercewendiyê wî pê re hene dixwazê bi kufrê ve bikê. Fe ev hişkbûna hinê bi rastî jî yanî bûwe sedemek, bûwe sedemek dûrbûna alemê ji misilmantiya rast, bûwe sedemek va sîraetê çêdibin, va kuştinê ku çêdibê, hemû jî li sebebê vê baweriya hişk e. Fe ev baweriya hinê weke me gotî fitreta rast e, heta gotinê Xwedê Teala, ev qa gotinê em dibêjin, ayetê Xwedê Teala û ayetê hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam yê ku em tênine ser ziman, Hemû jî berê însan didê baweriya rast. Ez di wê baweriyê de me, heger însanê ku niha kesê misilman, kesê misilman di welatê misilmana de heger li ser wê baweriya paqij, li wê baweriya ku însan Xwedê Teala li ser dayî, bawer bike ev dijberî hemû çênabî. Ev zulm û koçberî û talankirin jî hemû çênabî. Însan hemû wê birayê hevdû bê. Însan wê bi hemû bi hevdû re jiyan bike weke ku Xwedê Teala dibêje innemel mu'minûne ixwe her kes birayê hevdû e. La ferqe beyne erebiyyin wela e'cemî illa bitteqwa. Ferq di navbera kesî de nîne ne teqwa Xwedê Teala, kar û emelê wî, tiştê ku dike yan jê pêşkêş dike di civakê de. Fe gelek cara em behsa fitretê dikin, gelek cara fitret têrê nake. Xwedê Teala jî yanî weke di însan nehiştiye li ser wê fitreta hinê tiştek alîkar. Heger gelek cara însan ji rê derkeve, însan berê xwe didê şaşiyê, însan gorî civaka xwe xelet dibe, nebaşiyê dike, Xwedê Teala bêje pêxember şiyandin. Pêxember hatine her çend salekî pêxemberek hatiye ev pêxemberê hinê jî vê qanûna Xwedê Teala didê xuyakirin. Her pêxemberekî hatiye Xwedê Teala halo gotiye. Xwedê Teala ev qaîde hinê ev qanûnê hinê gotine tê li ser vê qanûnê bimeşê. Heger pirtûkê semawî bin, heger bi gotinê pêxembera bin, heger bi exlaqê wa bi xwe bin, her însa her pêxemberekî bi exlaqê xwe mînak bû di nav civaka xwe de. Yanî Xwedê Teala dibêje Leqed kane lekum fî Resûlillah uswetun hesene Pêxember bi exlaqê xwe bi danûstandina xwe mînak bû. Heger em bawermendê rast in, ez dibakime her însanê bawermend, heger bawer tu li ser baweriyeka rast dimeşî, baweriyeka gorî Xwedê Teala û gorî hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam tê li ser Va mînakê pêxembere ew dilbirehmiya wa, ew rehetiya wa, ew exlaqê xweş de ji bo însan hemû li ser biratiyê jiyan bikin. Yanî ev baweriya însan dê xuyakirin. Yanî wek ku te anî ziman jî bi rastî jî tolo biçikî te hestê me jî rabitandin. Tim nerê ola îslamê ola dilovaniyê ye. Ola ku mirov di xêra hevdû de bê, bi hevdû re arîkar bibe. Ola ku mirov ji hevdû hiz bike û tu dinerê çi dijminayî an dijberiya ku li ser rûyê erdê çêdibe bêtirî xwe îro ro di navbera misilmana de mexapin bi kar tê û tu dinerê jî bingehiya wê ji çavnebarbûnê ye, ji hesedê ye û bû sedema gozarwê bavê me Adem hevdû têk vebirin, hevdû kuştin ji ber çavnebarbûnê, ji ber hesedê û ew nexweşiyayî maye di zikê mirov de hetanî weke îro û bi taybet di zikê misilmana de. Û te anî ziman Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de ban me dike dibê û temam û biran e. Kesê bawermend û temam biran e. Hewce nake ji bo dinyayê ya ku pêxember gotiye lew kanet dunya. Tezînu indallahi cenaha ba'ud ma seqa minha el-kafiru şurbata ma. Ew dinyaya fanî hewce nake ji bo xatirê vê dinyayê gonehê jayê baskê pêşîkê em hevdû tune bikin, em hevdû bikujin, em hevdû wêran bikin, em hevdû koçber bikin. Em vê gotinê dibêjin, em ban wî kesê ku dibêje ez îro ro mirovekî misilman im, bawermend im, oldar im, em jê dibêjin heyra te ol çewt fêm kiriye. Wek Hatimê Esem got, Got min nerî bê çi dijminaya ku di dinyayê de bi kar tê, tu nerî eva ya şerê viya dike, eva ya viya tune dike. Got min meyzand bingehiya wê ji çavnebarbûnê ji hesedê. Got el ser xwe sekinîm hetanî got min dilê xwe paqij kir. Li wira pêxember dibêje silavin Xuda lê, La yesteqîmu îmanu ebdin we îslamu heta yesteqîme qelbu. Wela yesteqîme qelbu heta yesteqîme lîsanu we tekûne îmanuhu we îslamuhu mani'un lehu minel eza wel idrare bil xeyr. Û mixapên te'dariyê em ji destê kesekî nabînin wek em ji destê birayê xwe yê misilman dibînin û em dibêjin heyra vegerin wek te anî ziman. Vegerin li ser exlaqê pêxember silavin Xuda lê. Vegerin li pertûka pîroz. Bê Xwedê Teala emrê me bi çi kiriye di pirtûka pîroz de em wê yekê bikin. Bê pêxember çi qiwêtî li me kirine em wê yekê bikin. Ev dinya îro ro têra me jî dike û têra we jî dike. Wellahî hewce nake ku em hevdû tine bikin ji bo dinyakê. Îca wek ku me di destpêka xeleka xwe de jî anî ziman, geleka ev peyvaya xistiye bin xizmeta bercewendiyê xwe de. Û li gor wênakê li ser riwê erdê di nav misilmana de bi kar tîne, lê mexapin û hêviya me ji Xwedê piştî reşê rewşen tê û Xwedê Teala dibêje inne me'al usri yusra piştî tengayiyê fireyî tê û em jî tebayî hestê de dibin seydayê me û em destê xwe jî raberî Xweda vedikin em dibê ya Rebbî Qey li ser aniya me nivîsandiye ku em penaber bin, em koçber bin û em xuda maf in û em xuda dewlet in wek her kesê gotibê em xuda dewlet in. Ku ev bibe xîtama mereziyê, xîtama êşiyê, xîtama hişkbûnê ku Xwedê Teala ji niha û pê de vêya bike ji xêra me re em rojin xweş li ser rûyê erdê jiyan bikin. Lê belê. Me gotin te bi xwe jî anî ziman ku em vegerin ser exlaqê pêxember aleyhî selatu weselam, em vegerin pertûka pîroz. Lê wesatiyet, nerbûna ola îslamê, em ê çawa di reftarên mirovan de yan di gazîkirina Xweda de nermbûnê nas bikin an fêrî wê bibin? Belê weke me gotî yanî ev navînî yan jê wesatiyet exlaqê navîn exlaqê ne hişkbûn û ne jê nermbûna herî zêde exlaqê rast me bigot baweriyê de tê xuyakirin di îbadeta însan de jî tê xuyakirin Ew girêdana însan di navbera wî û Xwedayê wî de, ev îbadeta hinê ye ku Xwedê Teala gelek jê yanî em bêjin hemû jî ferz kirine, heger mêj bê, heger rojî bê, heger hec bê. Em di vê de jî bidine xuyakirin û hişkbûn di wir de jî nebê. Yanî weke mînakê em bêjin, bêjin sê kes hatine cem malbata Pêxember eleyhî selatu weselam pirsa taetê wî, pirsa îbadeta wî kirin. Ino çi dikê di mala xwe de çi dikê, ew îbadeta wî çawa ya? Got walla weke we hemû yanî ti ew zêdebûn û ti ew îbadeta wî lê zêde nîne. Yan jê tu li exlaqê wî bixwazê tu exlaqê wî nas bikê ji xwe re li Quranê mêzêne çi di Quranê de heye ew exlaqê pêxember e aleyhî selatu weselam. Yan jê gelekî êvara gelekî mêj nake yan jê her ro rojî nagirê. Rabû çi gotin? Got ev got pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala gunhî wî hemû efû kirine. Fe ne bi haceta wê îbadeta zêde bikê. Yekî ji wa got Got ez her ro rojî digirim. Ez ti cara nafitirim. Her roz bi rojî me. Yê dî got her şev serê şevê heta taliya wê ez mêj dikim. Ez narazim. Xew nîne. Yê sisêyê got ez min xwe ji axiretê re min hiştiye vale ne zarok ne jin ne zewac tiştek nîne. Fa gava Pêxember aleyhi selatu selam bi vê gotina hinê hiseha yanî xwest wê rê bigirê. Xwest wê hişkbûna ku însan carna li ser bimeşê û zena wî de ino misilmantiya rast ew e. Tişta ku Xwedê pê ba kirî ew e. Gelek care însan bi wê hişkbûnê ser hişkbûnê dimeşin lê Pêxember aleyhi selatu selam da xuyakirin ku ew ne rastî ye. Got ez ji we ji we bêhtir ji Xwedê ditirsim. Teqwa min ji Xwedê Teala re ji ya we bêhtir e û ez bêhtir razîbûna Xwedê dihisim lê ez difitirim, ez rojî jî digirim, ez êvara dirazim jî û ez mêj jî dikim û ez weke tebîeta her însanî ez dizewicim jî. Fe got ev sunneta min e, ev exlaqê min e. Kesê bixwazê misilmanê rast bê divê li ser vê sunneta hebe. Yanî ev e nermbûn ev e. Tişta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re dayî xuyakirin nermbûna misilmantiyê yan jê wesatiyeta îslamê ya rast ev tişta hene ye. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam Dibêje inne dîne yusrun inne dîne yusrun welen yuşadde ehedun dîne ew fi dînî illa gelebehu. Yani misilmantî nerm e. Misilmantî îbadeta Xwedê Teala rehetî ye, xweş e. Yani bi tişteke sivik carna Xwedê Tealayê te efû kî. Bi gotinekî belkî tu pê herê cinetî. Bi karekî herî sivik kêm belkî Xwedê Teala pê te li gunhê te hemûa bibûrê. Bila însan wilê bi rehetî ber û misilmantiyê herê. Ne bi hişkbûn divê her her wextî însan mêj bike yan her wextî rojî bigirê. Pêxember dibêje dibêje feseddîdû we qarîbû. Yanî meyzênin ya rast kîjan e wê bikin. Yan jê nîzîkî wê. Tu nikarê wê bi xwe jî bikê welew tu nîzîk jî bikê. Elmuhim sivkatiya wê. Gelek tişt hene Pêxember aleyhissalatu vesselam yan jê em bêjin di ola Îslamê de divê divê xala henê de yanî insan musafir bê karê ji dêla çar rikata du rikata bikê. Gava av nebê insan karê xwe bi axê teyemmum bike xwe pêk bêne. Ev jî hemû wesatiyet yan jî rehetiya misilmantiyê ye. Hişk yani ev yani her tiştekî Dema nexweş be yan musafir bê karê biftirê hege dinya rojî bê Ramazan bê karê biftirê edetun min eyamin uxer. Belê gava nexweş bê rojî negirê. Karibê fetreke dî çend roj dîtir bigirê carna belkî insan nikaribê mêj bikê. Yanî gorî taqeta xwe çilo dixwazê rûniştî bê, yanî ser pişta xwe bê, çilo dikarê mêja xwe wilê Dikaribê bikê. rabokirî rûniştî. Belê. Ev hemû jî didê xuyakirin wesatiyeta Îslamê. Îslamê. Yanî ya ya rast û ya navîn û ya xweş rehet kîjan e, yanî bi rastî jî misilmantiyê divê dibe dikê. Mêja gilte çû, ti rabû, ti bi xwe hesiya, Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, Men name an salatin ew nesiha felyusalliha meta ma zekeraha. Lê belê tu bikê nekê di wê navê de jî nûbûn û jêhatîbûn dikevê bi taybet di milê zanyarê olî de. Tê min herê tecdîd û îçtîhad wek bûye wek karekî Bi taybet kesayetin zanyarê ol. Lê belê tecdîd û îçtîhad, nûbûn û jêhatîbûn tê çi wateyê tê? Lê belê em dixwazin nas bikin jî di di va her du têgeha de em ê çilo karibin bi beşdarê xwe re jî bidin zanîn. Belê wextê em dibêjin qaîda fiqhî yan jî qaîda am ino misilmantî ola îslamê ev 1400 sala hatiye em bêjin munasibe ji her wextî re. Yani ez dixwazim nas bikim jî ev yani nûbûn û jêhatîbûn el tecdîd û el îctîhad wesatiyet gelo di wê de jî heye. A belê belê. Yani ez hinekî Kerem bik Seyda. Xala hebid me xuya kirin. Erê. Em bêjin misilmantî munasibe ji her wextî û her zemanî û her. Cihîr re. Eh, sadiq, rast e. Vêce ji wê yekê çi tiştê insan jî divê eqlê xwe gorî wê tiştê eyar bike. Kesê bawermend gorî demê eqlê xwe eyar bike. Bimîne li ser tiştê yanî li ser wê kevinbûn û wê tefkîra wile berê dinya pêş dikeve. Fe insan divê de ji bo em karin bijin bi wa tiştê nû re ku dimeşê vî em vê em bijin vê vê pêşketina di dinyayê de ku çê dibe insanê bawermend jî divê gorî vê eqliya hinê xwe eyar bike. De ji bo karibê pê re bimeşê lê ev nûbûna hinê jî nayê wê wateya ku insan em bêjin tenazulê ji her tiştî bike. Ya herî esasî ino ol hemû jî hatine di bin xizmeta çi de destpêkê ino ola insan werê parastin, canê insan, rihê insan werê parastin, namûsa wî werê parastin, malê wî werê parastin. Ev tiştê hinê tiştê sereke ne. Jê pê de nûbûn di her tiştî de tê xwestin. Însan divê eqlê wî di hedekî de nemînê. Yanî di hedekî de tefkîrekî de bimînê li bêjin sînorekî ji xwe re ji tefkîra xwe re deynê ji pêşketina xwe re deynê misilmantiyê jî dihêlê şûn de û nefsa xwe jî dihêlê şûn de û civaka xwe jî dihêlê şûn de. Em karin bêjin misilmanê destpêkê jî yanî feyda Ji xeyrî xwe kirina. Feyde ji hedaretê xeyrî xwe kirina. Gelek tişt pêşkêşî di aliyê textoriyê de, di aliyê umûrê umûrê pêdiviyê de, di her zanînê de pêşkêşî hedaretê dinyayê jî kirina û gelek tişt ji hedaretê dinyayê jî birina. Yani weka gotina tê got pêxa hedîsa pêxember aleyhi salatu vesselam dijî el hikmetu dalatul mu'min eynema wecedeha taqataha. Însanê bawermendê rast tişta hikmetekî, zanînekî, gotineka feyda li ku derê bibînê ji xwe re jê feydê dike. Însanê bawermendê rast di di her cihî de, di her awayî de her tim eqlê xwe pêş têxê, her tim çareseriya ji pirsgirêkê nû re dibînê We illa wextê ku însanê alim, însanê zana ne gorî demê bê, eqilê wî ne gorî demê bê, zanîna pêşketina wî ne gorî demê bê, wê bimînê şûnda û û gelek care dibêjê ol vê dibêjê. Nabêjê ez xwe pêş nayêxim. Nabêjê ez xwe zane nakim. Yanî aqil xwendinê dixwazê. Aqil ka çawa laş Em bêjin xwarin û vexwarina wê heye, eyn wilê jî eqil xwendinê dixwaze her wext tim xwe zane bike de ji bo karibê wê nûbûnê di xwe de çêbike. Wê nûbûnê wê pêşketinê di nefsa xwe de yan jî di civaka xwe de jî vê pêşketina hinê çêbike. Yanî em dibêjin jî tevayî go el-îctîhad we tecdîd Têgehin in, yanî tê wataya û bihêlê ku mirov li gorî demê bimeşe lê her wiha ew bi xwe jî tiştekî zêde nakê û tiştekî kêm nakê, rûbema nerînekê nû li tişta dinerê li gorî dema ku mirov tê de dijî. Bi rastî jî mamoste dîsa jî em ê bêjin te hestê me labitan. Yanî ev jî rojên ji wa rojê xemgîniyê ye ku miletê me tê de derbas dibe. Û em dinerin jî îro ro miletê me zilm û zordarî diborîne, zilm û zordariyê dibîne û zilm li ser tê kirin, te'darî lê tê kirin. Û wî tine dike, wî koçber dike, wî talan dike, dihêlê ku ev mirovaya rihê xwe û zarokê xwe û mala xwe xelas bike. Malê xwe, keda xwe, xaniyê xwe, temamî erda xwe temamî li pey xwe dihêle û koçber dibe û nizanê bê bi kur de diçe. Gelo dîsa wê ji wir koçber bibe an wê bibe cihê û warek nû jê re? Ev jî ne xuyayî ye. Lê ez dixwazim ez bêjim mamoste nermbûna ola îslamê di vê yekê de di karê van kesin gemar û qirêj. Û mexapin ku bi navê misilmana, bi navê îslamê dişexilin, tu dinerê banga wa Allahu Ekber û banga wa La îlahe illallah û dibêjin em li ser riya Xwedê ne, li ser riya Resûlê Xwedê ne, em in misilmanê bi rast û rehnî û vî miletî temamî wêran dikin, koçber dikin û hege mirov ters Vegerê ola Îslamê têmnerê ev tişta ya di jiyana pêxember de pêk nehatiye û ev tişta ya di ola Îslama ras û rehnî de jî bi kar nehatiye. Lê Seydayê Mele Mihemed Emîn Derwêş tu ji bo vê yekê tu çi dibêje? Belê. Me di destpêkê de jî me li ser vê xala hinek got. Yani em mecbûr in rastî jî damîrê insan û wijdanê insan lê icbar dike ku heqîqeta tişta niha ku çê dibe bêjê. İnsan xwe li ser ker neke. Gava em behsa wesatiyeta Îslamê dikin. Yani em behsa rehma Îslamê dikin. Em behsa exlaqê pêxember û rehma wî dikin. Ev wesatiyeta hinê divê divê exlaqê wa kesê ku bi navê misilmantiyê dibekin. Niha ser va şaşê televîzyona yan jê ser va wesailê tewasul ku tiştê em dibînin dûr in ji dûrbûna erd û ezman ji vê wesatiyeta hinê. Karê ku dikin Kuştina ku dikin, talanbûna ku dikin, mal û milkê alemê dest deynine ser û ser de dibêjin Allahu Ekber jî yanî di van rojê niha de çêdibe. Dûr weke dîsa me gotî ji dûrbûna şerq û xerb, dûrbûna erd û ezman dûrî wesatiyeta Îslamê ne. Dûrî rehma Îslamê ne. Yanî gava exlaqê wa dibînê gelo Ev e exlaqê Îslamê, ev e exlaqê misilmantiyê, lê karê we hemû jî di bin xizmeta kesê ku we dişixulînê. Kesê ku li salihê we dişixulin, ew dijminê ezeliyê û dijminê misilmantiyê ye jî. Berî bibe dijminê Kurda, dijminê ola Îslamê ye. Kesê ku DAIŞ xweyî dike, kesê ku wê Em bêjin wê cemaeta ku hatî dijminatiya ola Îslamê sûreteke reş dayî Îslamê, kesê ku destekê didê wa, kesê ku wa xweyî dikê, kesê ku çeka didê wa, ew dijminê hinê hişkbûnekî didê xuyakirin yan jê didê xuyakirin çiqasî ew dûrî misilmantiyê ye. Çiqasî misilman exlaqê misilmana dûrî vê tişta hinê ne exlaqê Kesê rast, exlaqê wesatiyeta rast. Mena wesatiyetê navê edalet e. Mena wesatiyetê heqî ye. Gelo ka wesatiyet ji vê exlaqê hinê? Ka wesatiyet ji vê ji vê kar û talanbûna ku tê kirin? Ji vê yekê em di vî cihê hinê de, vî cihê pîroz em dibêjin her însanê misilman. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Men lem yehtemme bi emril muslimîn feleyse minhum. Kesê ku dilê wî li ser misilmana neêşê ew ne misilman e. Meselul mu'minîn fî tewaddihim we terahumihim kemeselil cesed. Însanê misilmanê rast weke laşekî ye. Misilmanek li ku dê neheqî û te'darî lê bibe, divê dilê te li ser biêşê ka çawa laş hemû bi hevdû re têşihê. Em dibakine çi însanê misilman, çi însanê ku dibînê ev zulm û neheqiya hinê li ser miletê me, miletê misilman bi şikil am bila li ku derê bê, zulm û neheqî li ser di heqê wî de tê kirin, em dibêjin bila însan gotina rastiyê bêjî. Bila wesatiyeta ku em vî qasî ser diştexilin, bila vê wesatiyeta hinê bidê xuyakirin. Em dibê em dibakina kesê ku munezematê dewlî, em dibakina dewletê alemê hemûyî, Em dibakina Munezemet Îttîhad Ulema El Muslimîn, em dibakina kesê ku serokê xwe dihesibê li serokê alemê îslamî, Siûdiyê û Îmarat û dewletê alemê hemû jî û Ezher ya Misirê jî weke te kerem kirî, em dibêjine hemû gelo hûn nabînin. Gelo ev zulm û neheqiya ku bi navê misilmantiyê tê kirin qey hûn nabînin? Yanî heta kengî hedekî ji vê zulma hinê re ji miletê Sûrî hemûyê re jî. Yanî berî niha miletê Sûrî em em ji miletê misilman hemû re dibêjin. Bila hedek ji vê zulma hinê ji vê neheqiya hinê ji vê koçberî ji vê talankirina hinê re werê dayîn insan destê xwe deynê ser demîrê xwe ser ojdana xwe gotina heqiyê û gotina rastiyê bêjî. Gelek spas Seydayê Mele Mihemed Emîn Derwêş. Bi rastî jî te xeleka me zengîn kir. Bi va axaftin wilo xweşî germî ji dil, bi va bersivin giranbuha. Em gelekî spasiya te dikin û saeta te xweş. Belê beşdarên hêja û delal. Temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê ez jî du banga rê dikim. Ya yekemîn ez van miletê xwe bi tevahî dikim. Ez dibêjim darî çav e miletê me bêcîn e. Ez dibêjim her yek ji me li gorî quweta xwe destê xwe deyne ser wijdanê xwe. Bi bi va penaberê me yî ku bi zordarî û bi kotekî ji malê xwe koçber bûne, em bi wan re arîkar bibin, em destê xwe dênî li ser êşa wa, lora êşa wa derdê wa, êşa me ye derdê me ye. Û em nas bikin jî birayê me, em nas bikin jî xweha me. Pêxember dibêje aleyhî selatu we selam, Wallahu fî ewnil ebd ma kanel ebdu fî ewnî exî. Dema ku em li hevdu xwedî derkevin û em piştgiriya hevdu bikin û em bi arkê xwe yê mirovayî, bi arkê xwe yê welatparêzî, bi arkê xwe yê wijdanî em rabin, em temam vê êşê bibînin êşa xwe yê taybetî giring û em li miletê xwe xwedî derkevin her yekê ji dahma xwe de. Ez ban dikim kurdê welatparêz, ez ban dikim wî birayê xwe yê erebî misilmanî xudawijdan, ez ban dikim wî birayê xwe yê xiristiyan îro roja mêra ye, îro roja desthilanînê ye ku em bi miletê xwe re arîkar bibin û li wa xwedî derkevin. Dîsa jî ez dengê xwe wek ê birayê xwe Seydayê Mela Mihemed Emîn Derwêş ez banga xwe digihînim wa munezematê mafê mirovahiyê wa dewletê mezin ez ban dikim dewletê misilmana hege Ezhera Şerîf be hege Siûdiyê be hege Yekîtiya Oldarê Misilman be Hege Yekîtiya Oldarê Kurda be. Ez van her kesî dikim kesê go karibê bi miletê me re alîkar bibê îro roja mêra ye û em temam jî nas bikin. Ew kesê go kare tiştekî bike û çavê xwe li wî tiştî bigire û lê xwedî dernekeve li cem Xwedê Teala jî gunehkar dibe û we Xwedê Teala lêpirsîn ji me temaman bike ku em li hevdu xwedî dernekevin yan em lê kesekî mezlûm xwedî dernekevin. Belê beşdarê hêja û delal qey qedera me ye em û qederê bûne destbirak ku em ji cîkî koçber bibin di cîkî dî de derkevin lê bera kêfa dijminê me neyê û em ti carî gava bi paş de nadin na Em ê wê wek nasnama me be, wê wek banga me be. Em ê li welatê xwe xwedî derkevin û em ê li miletê xwe xwedî derkevin. Xwedê Teala ev rih daye wê Xwedê Teala vî rihî bistîne yan Kurdistan û yan neman. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.